Navê destpêkê kam te nas kir? Navê te bi xêr? Navê min Esmaîl Ehmedê Qincar e, min ji Çolmê Gabara me, ez Gabarî me. O ser çava, ser sera ser çava. Sax. Em wilo pismamê hevdû derketin, em jî Gabarî. He ser çava berê wele. Her bijî ji te re. Te got ji Çolma Gabara yî. Îro va tu li bajarê Hesekê, tu li vir çi dikin? Tu çi karî li vê dekê dikin? Xwedê li vê dekê me ji xwe re te dît teadî ma teadî dikir ew jî sekinî yî. Û bi Xwedê wed'ê beled jî xerab e. Ne av heye, ne kehrebe heye, mazot buha ye, banzîn buha ye, nan wek edetê nayê, te nas kir. Yanî wed'ê belad alî xerabûnê dir e. Ha. Ya bo banga we, daxwazê we, hûn çi dixwazin bêjin riya televîzyona me re, yanî ti pêşniyarê we ji bo bajarê me pêş keve. Bi Xwedê bajarê me em dixwazin xweş bibe te fêm kir. Em dixwazin em şewarê me bizefitin û ava me bê. Em xizanê avê bi 50 hezarî dikirin wê pênc bermîla. Kehrebe tune. Ê mazot buhayî, banzîn buhayî. Yanî ka û elem giş betal in. Wezîfe ma wezîfe jî giş sekinî ne. Elem ana ka birçî ne wey. Ha. Em naxwazin em ser te dirêj jî bikin, belkî karê te hebe. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re heye. Tê pirsa xwe bi destê xwe bikişîn, got te rast da em ê xelatê bidin te. Kere min kekê bikişîn. Pirsa te mamik derketiye. Mamik yanî hizore ye. Tiştek heye gelek kilîtê yê hene bes tu derya ve nake. Ew çi ye? Xwedê vê ca nizanim. Ji kîlo ser te derbas nebûye. Derbas nebûye. Ser min derbas nebûye.